Veysi Demir, Doğru Haber. Haqu mafên însanan ên bêmisilmanan. Belê ji ber ku roja yekşemê dehê kanûnê roja heq û mafên însanan a cîhanê bû, li seranserê cîhanê di bin siya qetliam û qirkirina li Xezeyê de daxuyanî û beyan hatin dayîn. Beyannameya cîhanî ya heq û mafên însanan di dehê kanûna 1948 de ji aliyê civata giştî ya netewên yekbûyî ve hat qebûl kirin û îlan kirin. Tirkiye di 27 Gulana 1949 de ev beyanname xistiye rewacê û tetbîq kiriye. Civata giştî ya netewên yekbûyî di çarê kanûna sala 1905 de dehê kanûnê wek roja mafên mirovan a navneteweyî îlan kir. Maddeya yekem a beyannameya heq û mafên mirovan dibêje hemû însan azad û di rûmet û heq û mafan de wek hev tên dinyayê. Aqil û wijdanên wan heye û divê li hemberî hev bi zihniyeta biratiyê tev bigerin û hereket bikin. Mixabin ev beyannameya ku ji bo mirovahiyê weke destkeftiyek dihat dîtin, ji xeynî malzemû û aletek sexte ya ku rojava li gorî berjewendî û menfaetên xwe bikartîne ne tiştekî din bû. Dema ku dor tê ser gel û xelkên mezlûm û bindest bi taybetî jî misilmanan em dibînin ku rêxistin û sazî ji bo van heq û mafan bêdeng dimînin. Li hember van hovîtiyên ku diqewimin kor û karin. Ev heq û maf ji bo misilmanan tu carî wek heq û mafan nehatin dîtin. Ne hewceyê ku ew qas em paş de biçin. Ji sala 1948 vir ve dibêjin qey rejima terorê ya İsraîlê êrişên nefretê li dijî Filistîniyan nekiriye. Di nav de her cûre zulüm, komkujî, îşgal, qirkirin, dizî, xespkirin, sûcên li dijî mirovatiyê û şer nekiriye ku vê serdestî û hakimiyeta xwe didomîne. Ji bo vê serdestî û hakimiyeta xwe bidomîne, saziyên navneteweyî ava kir. Heta niha me nedîtiye ku van sazî û rêxistinan li hember van hemû zor û zordestiyan dengên xwe derxistin. Di sala 1992 de dema ku misilmanên boşnakê li Bosnayê ji teref caniyên Sirpan û qesabên xirwatan ve hatin qetil kirin, di sala 1995 de jî dema qirkirin û komkujiya Srebrenicayê di bin himayeya hêzên bi navê hêzên aştiyê yên netewên yekbûyî de hat kirin, ji ber ku ev kesên hatibûn qetil kirin misilman bûn, ji wan tu kesî deng derneket. Di dema îşgalkirina Iraq, Efganistan û Sûriyeyê de bi milyonan misilman hatin qetil kirin û hatin koçber kirin. Amerîkaya qatil û devletên rojavayî yanî alema Xerbê ji ber ku ev kesên ku hatin qetil kirin misliman bûn, tu kesî dengê xwe dernexistin. Lê belê dema ku Rusyayê êrişî Ukraynayê kir, ev gotin heq û maf hatin hişê hêzên cîhanî û emperyalîstên rojava. Bê şerm û bê fedî digotin ev ne wek Sûriyeyî û Iraqî ne. Ew Ewropayiyên porzer û çavşînin, divê em wan biparêzin.